Yanî ana ana mesela kurdî mesela kurdî ye. Yanî mesela me teva ê kurdî ye. A, B siyaset li ba min tune ye. Em ê îca gere partîkî me hebe, em kurdatî bikin bavê min. Ana miletkî ewilî bira azad bibe, were ser îş û dewleta xwe deyne, piştî wî Çi dibe bira be. Êne hê ne em nebûne dewlet, hê em di bin dest û zilm û tada de ne, em heft heşt parçe ne, em radibin êrîşê hevdû dikin. Pêçî di me de hene. Ana binê ez hergav dibêjim, kî cahsûs e ez nizanim. Aniya kesî tişkî nanişîne. Ez bûyera dinêrim, qerara dinêrim. Feyda doza kurdî heye, zerara wî heye. Îca em ê kurdatî bikin bavê min. Kî tê bira were. Ê Dîn meselesî davên ortê, çepîtî davên ortê, sosyalîzm, li dinyayê çepîtî nemaye em terê çep in. Kapîtalîzm heye, lo nizanim falanîzm heye, em perçe perçe dibin. Bavê min, bira her mêjî hebin, min eleqeder nake, ema doza kurdî min milê me teva bi hev re be. Heta em wisa nekin em ê bindest bin. Ê çi dibe bi xelqê dibe, gelê Kurd bi yavê min bi namûs. Min ê pir nivîskarê Ewropayê re min xeber daye, rojnamevan. Kî çiye Kurdistanê hatiye divê ya Kurd çiqa miletkî germ e, însan in. Evî îmajê bi xelqê re heye. Îmaja me bi me re tune ye. Îja bavê min wellah em kurd in, kî tê îqtidar bira were ewilî bira evî miletê azad bibe xelas bibe, paşê çi partî dibe bira were. Ê ne bavê min ana welleh li zora min diçe. Tu dinêrî li Diyarbekir hetheşhe partî heye. Ê ne nave bavê min. Ez belkî xelet im lê ez terefdar nînim. Ez dixwazim bira kurdîtî be, kî dibe bira be di emrê wî de me. Ez di emrê wî de me, ez ê rêya xwe bidim da wî. Bira were ser îş, evî miletê bira xelas be gune ye. Ya di dîroka dinyayê binêrin ti milet bi qasî kurda zilm û tehde nedîtiye. Û welat welatê wan e. Û kurda jî êrîşê ti kesî nekiriye. Zilmê li kesî nekiriye. Em ê wisa bikin. Awayê li Başûr, mesela Kerkûkê çi bû? Kak Mesûd wara hikûmeta Kurdistanê referandûm çêkir, 93% rey dan erê, dohto rojê hicûmê Kerkûkê bû. Kî bû? Pêçîka Tirka û Îraniya bûn wana. Me kirin perçe, me berî hevdû dan. Mesele ew e başka tiştî nîne. Ewilî bira dewletkî çê bibe. Îca li dinyayê erdkî bi qasî erdê Kurda zengîn tune ye ha. Yanî ji gazê, ji petrolê, ji ziretê, ji heywancîtî, ji her tiştî tebîet. Ez her cihî dibêjim binê sê meh havîn, sê meh payîz, sê meh zivistan, sê meh bihar li Kurdistanê heye. Loma fêkî Kurdistanê 50 metre bînayî tê pozê me re welatê din ê bîn tune ye. Erdkî zengîn e, em xwe nizanin, qîmeta xwe nizanin. Çavê xelqê li we loma me çar perçe kirine, ser malê me rûniştine û li me dixin zilm û tehde dikin, malê me jî dixwin. Îca gere em viya bibînin, em ê ji hev re xweyî birin, bira Kurdistankî bibe, bira Wehşistan be. Çi dibe bira bibe. Ez di wê derdê de me welle û di emrê hemû partiya de me. Çi dawa min jî tune bi Quran. Çi ewka min jî tune û ez ne zengîn im jî, mal û milkê min jî tune Quran. Lê welle ez kurd im, di emrê gelê xwe de me, ez ji gelê xwe hez dikim. Daîma dibêjim law mêdo tu çawa karî layiqê vî gelî bibî. Çin gelê min miletkî germ û însan e. A loma welleh ez wê derdê de me, êdî ka nizam wê çawa be. Hêvîdar im em hinik tişta bibînin.